Çalakî û xwepêşandanên li dijî kiryarên PYD li Kurdistana Sûriyê li nava kampên penaberên Kurd li Herêma Kurdistanê berdewam in. Penaber bi tundî bersiva wan didin û dibêjin ew bi van kiryarên xwe xizmeta berjewendiyên rejîma Esed dikin û ji kurdewariyê jî ew dûr in. Ev ne cara yekem e ku asayişên rêveberiya xweser ya ku PYD desthilatdariya wê dike, siyasetmedaran binçav dike û rojnamevanan berdike û hurmet û pîroziya alaya kurdî jî binpêk dike. Li ev cara yekem e li gorî ku penaber dibêjin, partiya ku xwe dibîne xwediyê şehîdan, hurmeta şehîdên pêşmerge jî nagire. Tezanîn ku berî çend rojan serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî Ibrahîm Biro hate girtin û dergirin bo Herêma Kurdistanê û di piş re bi dehan siyasetmedar û çalakvanên Kurd di heyama du rojan de hatine girtin. Bêgo PYD li xwe mikur were ku destê wê digirtina wan de heye.